Ew encamê ku em gehiştînê û ew gileyî û xemsariyê ku dê hebin, dîma biryara me bû ew ku em hindek tişt renge peywendî bi desthilata ve heye. Ewa peywendî bi desthilatê me bi xwe bi xwe ve heye wek ku encûmenê parêzgehê di sinorê îdara xwecihî ya parêzgehê de îşallah dê kar bikin ku ku bêne çareserkirin. Ew ê di girê de hikûmeta herêmê bin digel hikûmeta federal çunku hûn zanin erzaq tiştekê yê merkezî ye ji Bexda ve sotemenî bi hemî rengê di xwe ve girêdayî dîsa ya ya hikûmeta herêmê ne. Bo ewana em li nêzîk bankêş an jî mêvandariya parlamantarê di xwe yê di Bexda û yê di Hevlêrê jî bikeyne ve bo hindê ew jî di xwe li evan arê şahemiya bikene xwedan û ewa elaqet bi wezareta ve û li ser astê deselatê di wana heyne ve hikmetê di nawendî ew jî bi cidî bi erk û berpirsyariyê di xwe rabine ve bo hindê ku em bişên çareseriya wa arêşê di xwe bikeyn û ev gazinde û gileyê di xwe xelkî li ser me hemiya heyne ve kêm bikeyne ve.